Şandiye Navdewletiya Taybet ji bo Sûriyê radgihîne. Şeş nav ji navên civaka sivîl di listeya bereya Komîta Destûra Sûriyê de hatine dûrxistin. Divê hemî alî li ser wan li hev bikin da ku komît were avakirin. Ger Pederson Şandiye Navdewletiya Taybet ji bo Sûriyê roja sêşemê di civîna Encumena Ewlekariya Navdewletî de ragihan. Ji bo avakirina Komîta Destûriya Sûriyê hîn şeş nav hene, derbarê wan dê şêwir bi hemî aliyan re were kirin. Divê hemî alî jî li ser wan li hev bikin. Ajansa Rûsyayê li ser zarê Pederson eşkere kir ku ew gihîştine rêkeftinekê bi dûrxistina endamtiya şeş navan ji navê ku civaka sivîl pêşkêş kirbûn. Di lîsteya Komîta Destûrî ku rêkeftin beriyan ha li ser wan hebû û ew ê hewl bidin ku hemî alî li ser hemî endamên Komîta Destûriya Sûriyê erê bikin. Pederson her wiha serbar kir ku dosyeya avakirina Komîta Destûra Sûriyê di pêşiya dosyeya gera dawiyê ya şêwirên civîna Nursultan de Ango Asîtanayê de bû. Ew hewl didin ku rêjeya sih ji sedî ji endamên Komîta Destûra Sûriyê jin bin. Aliyên Sûriyê bi sponsoriya netewên yekgirtî û her sê welatên gerantor Rûsya, Tirkiye û Îranê kar li ser lîsteya her 105 endamên Komîta Destûra Sûriyê ya nû dikin ku biryara avakirina wê di Kongrê Danûstandinên Niştimaniyê Sûriyê li Sûçiyê de di sihê Mihayekê 2018 de hate dayîn. Li gorî wê biryarê divê Komîta Destûrî ya nû nûnerên rejima Sûriyê, opozîsyon û civaka sivîl li Sûriyê li xwe bigire. Ali Omer